بلی بینرین هیجا و جهازین دلال ام به برنامه کدن یا بیرا ویجه جاره کدن به هورنم ام ایرو جیل استنبول اینم ام ایرو به میوان اخوا یا دلال رزدار هلبسکار آینور گونیل را هم دربار خبار تنویه کردی و ویجهی ده هم جی دربار تکیلیاد نوبرا جن و ویجه ده بواره پاروه بکن لی ام بری هر تشتی دخوازن خیرهاتنا ماموستا آینور بکن Mamuste hun gelek bir hayratım denemeye. Merhaba Mamuste, spastikim. Hun başın. Başım spastikim. Mamuste, pırsa em peşi duhuazın bir pırsın. Em duhuazın hun hineki xoybedin nasandın. Ez Aynur Gönül. Ez çoğu becim. Ez... Hun ji kuderin... Ez tatuani mi? Belin. O... Tatuan da ayık bu mu? Ve gavl İstanbul edici. Sedam aku en bizim beri ve de İstanbul'e ve ki koş beri ki hundi karın mera parla bikin. Sedam ave notu çağıran da bu bavarken zam tam ne işimin. Ve de mi şavutandına gündan hebun. Şavutandın gündeyme. Piştireceğim hatna İstanbul yani malbatame bu dışak. Şakak hatalı var, şakak şimali var. O piştireceğim hatın. Yani usal, begal verdicim. Ez bavarım وی شواتا کو گنده و امبیژن جهولی راکری خبردان نابو جرگو دلی وجی بله گلو باندورا وی شواتی هیه کو امبیژن ایرو بری و دای زمان کردی و ویجا کردی باندورا وی گل که جبر کچما وی دمه زاروک بومش خوان اما مجیه می دمایا کچکه کی مه بو گلک مجیه هست گرام Dema avuhatın ayakem le kuştun. Cibel kuşma le kuştun gu vene haşt vecari em dekevin gunda gunda. Çünkü dema avuhatın bahatın dedi vakti ki jitem bu mruvan dibra. Ve deme evi kuşke ne haşt ku avuarın kevne gun. Dema çan hatın ve kuşke kuştun. Ve deme uçağı ve gavci de yani şey mi de sistem mi de o heyet berçavemin. O şu an mevi şavat ecidit. او جدی دل می‌ده و که برین که براستی جی دیمه نکه پر بالکشه بله اگر لولاته که کوچیک جی بیش اوتاندن اوتا اوتا وی کوچیکی حتی مرینا مروف دل مروف دا دنگ وده ده بله از باورم هون کتن پی دنگ کوچیک شوتی بله شخواه چه واد بما مثل مروف ویده می دوی هسته دا جیانا مروی دو ساده دومه جبر کوچما د برچا و خدی و شوات دی و قیر قیر دی او وان مرو وان دیت او او جی جبو زمان بس مر و او جمو جبو مر بخاز دی نا و جی دا بی بس مر و جبو برو مر بخاز بنفس بس مر و بله پشتی و کوچ استانبول کیر و که ام دزانن هون د تاخه که کردوار ده بجیبون بله چاندا و تاخه یا کردوار باندوره که چاوال وکر کو هون لسر زمان بخبتن او خبردن بیرا ویجه راستی ده تاغمه ده زیده هبون ده بلا اوقات زیده نبون ده دی ساجی مه دفدوره خود دیتا مرو بین بسکار مه دیتا و بچخاب کردیان قد تنه بو یعنی من بدفکی داخل یه نفساندن هم تنه بو من بریار دا کم گو از هرم چمه چنده بخوینم چنده نوشه دبستانی هرم یه کردی دا بخوینم نزانم از بچم کازی چه واجی بچم شوند جهن هواله من بو سبب که از چما ور اوه گام جهنه که اصلا قصد سیما چارمان ام چونه دبستانه کردی ویدم باشی دیسا گرتن جی او جمانی ویدا بله ام دمال پرتوکاوه یا بناوی خونا جیانی دن هرن براستی جی gelek heymanin devlemen tedad binin. Gelu hundikarın xavna jiyana xo penasa bitin. Xavna jiyana ve çiye? Xavna jiyana min jiyanek azade. Jiyanek xozaiye, jiyanek roje ki meri bitti, bandura tişteki da nemine, bizmane xo be her hole, be her dere, bikare, bağfe. O jiyanek azade yani xavna jiyane. Bəli. Demə mürov disalı Pürtuka vədin hərə dinava rezikin həlbəstanda ən bezin dən gedilə dayıqa həyə.
Bele. Brasti ji dengi wi kuçike şevti heyem. Heye. Disa en bejin dahwaza azadiye heyem. Hundikarın hineki derbari mijarin helbestin xweda merunî bikin. Helbestin betir li ser jinaye jiben çima dayika min li ber çavê min bû. Helbestin betir ser wê ye şixwe wenew jî li ser e. Edin jî şixwe betir yani qala jina dikim, hestên jina dikim. Ciberkî min xwest ku divir da jin hebe. O yani de rengê jinê bixmedi vê pirtûkê de. O samdom. Jixwe yani wekî em jî dizanin helbest ger ku xwe bi dilê dayîkan bihilavê di rastiya xwe da xwe digihîne gehwera wêjeyê, gehwera azadiyê. Gelo şer û pevçûnên li welatê me hatine jîn, dîsa ewqas êş, ewqas gul, ewqas dert, ewqas xem. Mirov dikare em bêjin wan bandûreke mezin kiriye ku hûn dîsa helbestên xwe birêsin. Belê ber ku çima wisa kiriye tu wan her tiştan ber çavê xwe dibînî. Yani dijî wan. Yani birvenakî her tim bi terane ew jî. Bêjin tu welat jî biguherînî. Yani tu jî welatê dûrkevî welatekî din de jî bijî dîsa tu bi wan hestanî. Yani hestê te naguherin. Bi wan hestan dijî ji ber wê yekê yani min çawa xwest min xwest ku yani hestê xwe bixime pirtûk yani. Yani bila ev dilê min da nemîne. Bila rojekî keça min rabû, bila helbestê min bixwîne û zimanê xwe fikrên kurdî bin. Yani bibêjî ki wiha bêje dilê wî da bila ev şîn bibe. Yani ev diyam jî vê nivîsan diye gere ez jî di wêjeya kurdî de hebim, gere ez jî zimanê kurdî de hebim. Yani ji ber wî yekê jî min saf xwest. Belê. Demem lê dinhêrin gelek kes wek profesörên wêjeyê di zanîngehan de kar dikin. Bele. Em bêjin çarînekê bi hezaran rûpelan di dahûrînin. Lê nikarin çarînekê binivîsin. Lê Aynûr Gönül tenê dibistana pêşîn xwendiye. Bele. Ew jî bi zimanê biyaniyan, bi zimanê xwe jî nexwendiye. Na. Lê dema em dinihêrin di pirtûka Aynûr Gönül de hîseke pir kûr û hîşekî pir bilind heye. Raza vê sirra vê çi ye? Sınavı dayık bu ne? Dayık bu ne? Kozay bu ne? O razavi çiğem tişten kuhastiye ne kriye? Yani bizim hesten ve bu kurahi da çüne. Her tüm bizim tişten ki kuhastiye. Bizim her mektebe an her kareki din bikim. Ev hamur du kurahi da maya. Şiber ve ki o deme çıt kuzum. Yani o deme min kuhast ku ev deme wêjeyê de xwe bibînim yani diciyê kî de gere ez hebim. Hûn dibêjin çavkaniyeke herî bingehîn a helbestê ne dibistan e, dayîkistan e. Bele. Jînîstan e. Bele. Hestên jinayê. Zanîngeh jî jiyangeh e. Bele. Ez bawerim hûn di kolan û kuçeyên jiyanê de ketine pey raza azadiyê, pey raza hebûnê ya xwebûnê û wê jî herî zêdetir berê we de ye helbestê. Bele. Em dikarin ji we helbesteke guhdarî bikin. Bele, em bixwînim. Bele, kerem. Dema avçû. Dîmenek ji we şeva parpitî mabû di mejiyên te de. Dibin qesra gavil de. Hestekî xerîb xwe li te pêçandibû. Di kilameke şewata te nas kiribû. Heke ku te bikariye bi wê şevê, te net heşt gumirin xwe pîroz bike li ruhê canê te. Pir sare li te. Bareke giran e li ser dilê te. Zinginiya dojehê li çar dorên te girtiye. Çûyîn ewqas hêsan nebû ku tu pê bihesiya. Ziwan abe kaniya çavên te. Ken ji te dûr ket û çû di wê kelecanê de. Heke ku te bi dojehê bizaniya, teyê vê dinyayê jî nas bikira. O teyê biguta bila roj, roniya xwe reş bike. Tu bûyî mîna gundekî şewitî. Ku dema kestûr nemîne, wê demê bi birîna xwe dihese. Tu jî ji nû ve bi birîna xwe hesiyayî. Ew çû tu bi saxî mirî. Dilê we ava, mala we ava. Gelo em dikarin derbarê xebatên we yên ji nehopê de jî çend agahiya hildin? Xebatê min taze nû tê bi dest pêke. Ev dest pêk bû şixwe ji bo min. Min ji ber wê yekê teze nû de
berdevam bikim. O benimsinim. Haya çirok be, helbest be, diyorsa bedominim. Benim. Helbest gelek carnan bu ye ne tene bu ye embecin der birina hestu ramanan de hemen demeda bu ye alavu amureki helveşandına gelehu kasrin desladaran. Hundikarın helbesti veki helvestekici binav bikin. Gelu helbest de hemen demeda li dici metingeran, li dici dagirkeran, li dici her cüreyi desladari u serdestiye helvesteke. Beli helvesteke jiber kutu durda. Durda tuhazi ki khabdi zaman, khabdi nasin. Yani durda nivisan. Nivisandini tutgari khabdi nasin. Helvesteke tuhi durda şuha. Beli. Emcara kedin de becin den yeveli dine be. Mala ve tenine ava, dili veci ava be. O en bigyane dayıkan, bigyane jina azat ve piroz dikin. Şua emin hardisa biçin peravin deryaya Marmara'yı. Olwe dere mijara tekiliyad navbera veci u jine da nikaj bikin. Beli, en behevra beri khua bidini bur. Hevala Aynur, veke emzizanın jine de gelek milanda peşengitiya civak ekiriye. De peşengitiya saskirna zaman da ji disa rısta jine gelek mezine. Gel emdikarın ve mücari hineki par ve bikin, sedemi ve çinem. Mamuste jin çoğa dayike. O dema dayike ji huazaya ve da zaman heye. Beli. Ve demi huazaya huat huazaya bir de zarukeni huat. Beli. Ku evi bir de zarukan kwa zaruken we feri zaruken kwa feri bi ke we demi peşengeti ki mazın tkeş hocam. Belin. O evci de nav civa ki da belavdı be. Belin. De hemen demi da jin jimli giyani ve hene ki khwazayiye. En bi jin de nav khwazayiye da zede zede mayem. Evci bandura glisser peşengeti ya zaman ya jine kiriye gelu. Mamusteş khan beri tuji dizani khwaza heldi de ji yani. Jinji usay. Jinji heldi de ji yani. O demaş khwaza ya vida ji usay. Çawa du guhari khwaza jinji her tim du guhari. Civaki du guhari ni zarukan du guhari ni malbate du guhari ni khwaz zlaman du guhari ni jiber ye ki peşenge yani her ali da peşenge jin. Beli. Ve tişe gelek balkej gu. Ve gur dema jin veki dayike ki bi zarokên xwe re eleqedar dibe wan tiştê ku dizane radigihîne wê. Meselen bê jin mînak bidin jêra piştî demekê lorîna dibêje em bêjin heta piştî demekê jêra stranan dibêje helbestan dibêje yanî tiştên xweşik dibêje. Evana bandurek çawa li ser civakê kiriye, li ser wêjeyê kiriye, ji bo pêşketina wêjeyê. Hest mamsta hest heste jinan gelek giringin o be hestin jiber ve ki hesten khod dana zaru ken kho o dema kujin be hest zaru ken kho mazin de ke dema kujin de her aliye da kho nast ke khod dana nasin zaru ke khod dana nasin o deme jin disa de her ali disa taybetti be beli o diye demin jin disa taybetti yani beli Taybet bu Taybet bu niye jine de hemen deme de embejin jin kiriye afirine kemmezim. Ve ki emzanın ligur daneyin deste meda helbesta peşinji jimli jine ve hatiye gurtin. O hatiye kwandin. Emzi ve ki jine ki dikarın helbesta keşte gudar bikin. Peli mamusta ser çağa. Emi helbesta ne çep kuyunin? Ger tu biçi deydaristan hamu bibin gam. Jitera bibin diyari. Tuye bibi teyrek garipçi asimanen kore. Her tim kwa dinav civinen gariban de bibini.
arambunate dikele kaşer pezehiyate de biçike. Durundiken çaven xode çiyayn vastiyayı bibini. De heriya lehiyen qrejde çuyina xo. Neçe, neçe, xo bekes nehele. Ger tu biçi de hammu kolanen te bişavutun. Tünetiya teşte durna be. Her demsal debi beketina pelin deyin zer. Dedil tangiyate malek veran deyini hündürete. Guflek cengirti daniser. Tete da bifatısını. Neçe, neçe, ha bekes, nehele. Mala ve ava, dili ve ava. Bila ev helbeste diyariya jibu hemu çoğuyen beynav u nişan be. Bile. Hevala Aynur. Em demar diroke dar neherin, piştî serdemekî desladariya meran peş dikem. Bile. Mer desladariya fesaz dikin. U peşî jî em bêjin berê xwe didin destkeftiyên jinê. Mirov dikare di vê mijarê de em bêjin sedemên wê hinekî em bêjin veçirîne. Dema ku mamoste jin xwe nas dike, difikirî mêr ji vî rihesiz dibin. Yani dibên ku ev jin de îro bifikire, de ev jin îro ku dema bixwîne, de ev hemberê me bisekine. Yani jine jine tırsın, cikeda jine tırsın. O ve demek çıdıkın, her tişte jinan juanra vaki kabahat ekte dedin. Bizim kin cevan te usat dedin, o porevan rahatsız dibin, o an dukujin, ciber ku evi çıdıkın, nakhazın jin servan bikevin. Yani usat binin, usat jinin ele beli kudemajın bir fikre tecivak bir fikre. Kudemajın bir fikre tezarukeyin mi bir fikrin. Ya bir astiye nabinin. Yani ne kazın biraz diye birbirine. Biraz evvel tespitin gelip girin bun. Yani mirov dikare beje mir jiber helveşçiyandına destladariya xwe jine de tırsa. De tırsa. Çima gelo en bejin mesela tekiliya ve bi adalata jine ve bi vekheviya jine ve bi peşengitiya jine ve çiye? Tekiliya mamiste ne kazı jine baştır bebe. Ziber koyun dibim ya le hem beri xodu bin yani dibeci ezeli mal bigirim bilal mal bisekine o jimra zarukan bibine zarukan bine o karin din bike na xoze jin bu xuyna bu fikre evi na xoze mer na xoze be yani bi deste devlet sistem ete çekirin arası deci jin ciustaya yani mer ciustat gün yani evi dinle hole en bejin pergala ku jine xoze ava bike saz bike Hinek idi xwezayî û civakî ye. Hinek idi em bêjin li gor pîvanên heqîqetê ye. Gelo mêrî ji ber vê dibe ku xwestî be wê heqîqetî binpê bike û li şûna wê em bêjin destadariya xwe ava bike. Belê dibe, çunkî dibêm ya, naxwaze ku jin ser bikeve. Ku dema vê xwestekê dixwazî, çi dike desthilatdariyê dixe holê. Belê. Ev desthilatdarî li ser jinê dema dibe zordarî dibe. Yani tiştekî din tune. Belê. Drojama iroin daji drojama iroin daji em dibinin kurdisa gele kesin xali ferasetin merantiye yen desladar na xwazin jin le tudere beditin de hemon deme daji na xwazin em bejin jin bikeve na vaqada vejeji mirov dikara usta em bejin hene ki bahsa veji bike na xwazin mamuste ziber ku çawa na xwazin ezuha de fikrim mesela dibejim ku Fikri wan, ramanen wan, behezin yani, gelek behezin ejinan. O demaj jin kusar bike ve kuhan nas bike ku bi fikre. Ve deme çit huaze jin, ve deme te jin lehember mugut ya disa bere jin mugut. Lehembere wan te bisek, yani usadı fikrin te hembere mebseknin. Lebele ne usaya yani. Yani kudama her jin bi fikre te civak bi fikre yani geleve. Yani avsad fikrim. Bəli. İro dema emliweja merandın herin. Gelen periyavi, gelen periyavi ligol ferasetake merantiye dinivisin. Lejin biçe avayı duxazın binivisin. Jin biçe avayı duxazın binivisin. Jin duxaza xazaya xab xatayda. Jin duxaza hesten zaruken xatayda. Jin duxaza hesten dayik bunya xab xatayda. O jin cigulan bi, çiçek cigulan bi, cihazay her tişte tıkhate da. Jin bi ve rengi tamaşe veje etke. Yani tıkhaze bir rengi bi. Beli. Rengi kho tıkhaze bi khinava khazay, yani veje edi.
Yani jin lugur zagunin xwezayî, lugur zagunin gerdûnî, lugur zagunin civakî dixwaze wêjeyeke din a xwezayî pêşpêxe, a ku mirovan tîne bahev, a ku em bêjin hinekî din em bêjin pirsgirêkên desthilatdariyê ji holê rakem. Bele. Di vê mijarê de, bi vê ve têkildar, mirov dikare bêje wêjeya jinê, dikare ji bo jinûve saskirina civakekê risekê bilêze. Bele mamoste. Yani tuhaza civakekî nû biaprîne. Çixwe jin bi yanî her timevê tuhaze. Yani civakekî fikirdar tuhaze jin. Hani bila bi fikre, bila bi xebite, bila kar bike, bila nel mal bisekine. Yani bila mêr çi kare dike, di wêjeyê de jî be, di karên civakî de jî be, jin tuhaze di vê holê de xwe bibîne. Yani ji ber xebatên jinan tevahî di vê demê. Bele, hevala Aynur, veke hûn dizanin gelek serdem hene bi têkoşînên civakî re şoreşên civakî jî pêk tînin. Ji van serdeman ji bo me Kurdan serdemek jî ev serdema em têdanim. Van 40 sale têkoşîneke civakî û ya azadiyê li welatê me tê meşandin. Û li her derê Kurdistanê û li her derê cîhanê belav bûye. Evê bandûreke çawa li ser jinan kiriye? Mamoste tekoşin jinê xwe bi xwe da nas kirin. Ji ber ku çima xwe bi da nas kirin, jinê wê demê dît ku û jiyan ne tenê li malê, jiyan li qadan jî heye. O ev şoreşker bu sedema xwe nas kirina jinan yani. Ev xwe nas kirin. Şoreşî. Bele her bijî. Ev xwe nas kirin. Çawa tayîsî wêjeyê? Yani berê jina dan nivîsî. Dan nivîsandinê berê mesela ji deha mêran ve gav deha mêr nivîsan nivîsîn deha mêr hene dinivîsin yek jine. Yani ciber kuçma yek jine bari yek jine daha grantire. Jindikare mesela lebelik ve deme dit ku nivîsandin jiheye. Dit ku o ve nivîsî xwe beytir xwe baştir de naskirin. Fazî wejay da bîne xwe. Minake kave ya her be, ya herî berçav ya şember jî hûn in. Bele. Yani em bêjin ez bawerim niv şemberî yê li bajarên we yên jin yê ku dinivîsin tun nebûn. Lê îro hûn jî dinivîsin. Bele. Bandûra nivîsandinê em bêjin ya vê têkoşînê çawa ser we çêbû? Di malbata min de jixwe xwendan jî kêm in. Bele. Malbata min bi xwe de jî. Ya min jî nexwestin ku ez bixwînim. Bele. Ev çawa bû, min jî xwest ku ez binivîsînim. Piçûkek jî bi, hindikek jî bi, rengê min bikeve wêjeya kurdî da. Min xwe dûr da, min xwest ku ez xwe bibînim. Ji ber wê yekê min dest bi nivîsandinê kir. O wisa jî derket holê. Pirtûkek min heye. Hûn weke jinek ji bo avakirina jiyaneke nû, ji bo avakirina civakeke nû, saskirina civakeke nû, rist û girîngiya wêjeyê çawa dibînin? Gelek girîng e mamoste. Ji ber ku wêjeyê de meriv dema ku wêjeyê dibînî, meriv jiyana xwe dibîne. O ev jî jiyana meriv dixe wêjeyê de. Girîng e yani ji bo nivîsandinê, ji bo hebûnê. Bele. Ve navbere de em helbeste kedin dikarınç ve guhdar bitin. Ez hep helbeste dayıka hap koyunum ne hua? Beli. Biz bu dayıka hua nüsan diye. Ciberku dayıkam cinek eşkeşan diye. Beli. Ya rast hemu dayıkem kurdaji gelek eşkeşandına. Beli. Eğer destur ateci hebe, em ve helbeste di kesayete dayıka te de diyarıya hemu dayıkem Kurdistan'ı û dayîkên hemû cîhanê bikin. Bele mamoste, bilen hemûyan diyariyê hemûyan bin. Dayîka min, dayîka eşkeşandî, çi zemanên dûr tên li ba te derbas dibin. Bi rengê te weneyên bi qudret der tên holê. Êş hemû dibin hevalên te. Roj xwe dibe dişêre bi qirîna birînên te. Nafikire, napirse, bêdeng dibîne li ser te. Ax heyran çi demeke bi gunekare, çi demeke bêwa te ye ku tu tê de yî. Bo qîre qîra heviyên te yên mirî, te bi destê xwe wan dikola. Dikola ku derkevin ser axê, neynûkên te xwîn dibûn, te êşiyan. Dîsa jî te li ber xwe dida. Te digot axşî dayîke, dibe ku bibihîze dest hestên min. Lê mirî bûn heviyên te, bêdem û bêzaman te nedizaniya. Ew qas bû.
Mala ve ava, dile ve sahbe. Ve lüve dere gurt tırzani akşi dayike. Bele. Bavarım hun bisalane jüvela dur. L'Istanbul'u dijin. Bele. Her çıkas bir milyonan kurt l'Istanbul'u bijinji. Ez bavarım disa hunha gelek beriya velat dikin. Ziberku velat ji dayika mirova, aha mirova. Gelo hun roje ki bukhazın biçin velat. O enbejin vedere bukhazın binivisin. Hun dukhazın çi binivisin vedere. Ez şu evindare khazayi me ya rastı. Evindare velat khameci. Bu çen sal, ez yanzda salibim hatim livir. Ve bir panzda şanzda sal. Ez livirim, livir diciyim. Ledi sadece perçeye kimi juvelatı. Ku ez herim disa ku roje ki bukhazım biçim. Ez öyle demi dile khazayı benimsin. Ciber ku ez khazayı gelek hastikim. O valate khoşha gelek hastikim. Ez bavarım hani liser jinen valedji, dayikin valedji. Bele. Gelek tişta benimsin. Liser dayika khoa hertim denivisinim ya rastı. Le dayika khoa dayikin kurda hamu eki dayika khoa dibini. O rengi wan khoazım benimsinim. Eşa wan benimsin. Ciber ku gelek eşkişandine. Ve demi gelek sezde sali çarde sali hatna zavucandın. Dema usa buye evci çi dibe birinek keve dilemru. Yani yemin usaya ve ki birinek ez de hasibini. Ciberu ki her tüm dayika mil berçavimine. O usa tuhazım benefsinim, servan benefsinim, çirok henek denefsinim cibuna var. Beli hevala aynur. Usa diyare hun bu avay ki heri khuazayı gellek jidayikan hazdikin. Bele. Birastici mirov çıkkaz jidayikan hazbike disajı kemen. Ez bavarım hun jidayikekin. Bele. Em neha duhuazın hun bigyane dayikeki u bigyane jineke kurt ya dil azad şmera disa helbesteki bukhuyin. Ze helbesteki ki jibu zarukan minifsandiye zevi bukhuyinim. Bele. Kenen zarukan. Dikenin zarukanda diner mabayekide, dikulil kahnariken baharede, di bazdana komek paskovide, dibe ahak biroz hesten koçber. Di hevoka evinede bipe peyvavandayı digeri. Di siya baranede dikevi gora hat rengi, çaven kwa rüyen kwa peydişu. Neci kasra heviye be de seviye deştera bibuye heval, o biketa nava kulilken stokar. Gül bi gül bu eşanda. O neci çiroka dereng mayı buya. De hertin bici ya. De bi buya şemamok ya kici ahi. De çiyayın ase de. Kirase marel hua bikira. Renge hualiye bigirta. De bin kevireşinde helbesta ve biza. Biketa deşta lenuski. Binifsanda per bi per. Bale binerin heja ve cihazin dalal. Em iro jare kadın l'Istanbul ebum. Me jare kadın behevra khaberda bira vejeye. Me ligel rezar aynul gönül re. Mijarin derbari veje u jineda. U hemci derbari khabati vede. Fikru namanin khab vera par vekirin. Me jare kadın dit ku. Veki de her qada jyaneda. Di qada wêjeyê da jî ji destpêka mirovahiyê heta niha pêşenga rast dîsa jin e. Û îro jî jinê ji bo pêşengîtiya wêjeyê risteke mezin daye ser milê xwe. Û di jinûveavakirina jiyanek û civake azad de rista wêja jinê jî gelek girîng e. Belê, em dibêjin heta bernameyeke din bimînin di nav û xêr û xweşiyê da. Û weke her car em dîsa dibêjin bê bîr nemînin. Be veje neminin, be bira vejeyi neminin.